هێرشên Tirkiye bû ser Efrînê bûye cihê dilgiraniya hewlatiyên Kurd û van hêrişên Tirkiye bû dijatîkirina gelê Kurd dizanin û dixwazin her zî ev hêrişe bihêne rawestandin. Hêrişên dagîrkerên Türk bû ser herêma Efrînê tundî û dijorî şermizar dikim. Carekê nîne dewleta Türk hêrişa bikete ser gelê Kurd yan deverên Kurdistanî. Ev e karekê wane dijmin berdewam bi zavê dikitin Kurdan birhînetin neheletin lê ev e xewneke bi cih nayetin. Li Bitinê daxwaza xwaragiriyê şervan dikim li kantona Efrînê xwe ragirbin wekû Kobanê dê serkevin dê Efrînê jî wekû Kobanê serkeftin dijmin dê şikestinê netin û dê careka dîtir bi razîlî zevret ev e. وامزانن او هزال دهیل العفرین یعنی براوانیش پایتخت آشتیت کرد او بی هر دیجی تیروریستن داعش شر درندترین تیروریست کرد به هنده او ولاد بین آرام کردن افروکه امیت بینن شینا دستخوشی و هر دیسان نرخوان برز بیتن بلند کردن او دجاتی وانات کنو وانا ویرانت کنو مالو خانی دون خرابت کرد. لعفرینا پایتخت Çalakvan û rojnamevanên zaxû gileyişnê ekrêziya hêzên Kurdî dikin û vê çendê eger dibînin ku bûye xala lawaza Kurdan ku dijminan derfe dîtîn û cüreta hêrişkirinê bû ser bajêrên Kurdan dest ve înayîn û ekrêziya gelê Kurd bi pêtîvê dibînin. هێرشên سەر Efrînê têne kirin bi heqet hêrişê tovane ne dijî mirovatiye li ser xelkê sivîl têne kirin û ya tête xwastin evrûke ekrêziya navmala Kurd bête kirin bi heqet evrûke pêtiviya Kurd bibin êk da êdî bes e dijminên Kurda lê digerin qirkirina Kurda bînin û em ji navmaliya Kurd pirt û belav in pêtiviya destê xwe bikine têk da bine êk hêriş li ser Efrînê û Kerkûkê û Sûra Amedê û mihabata xwe ragir nehêne kirin. Em bijin vî wazayê nûke da vî wazayê nûke hestiyar da nûkem dînin rojhilata navîn nexşê wê tê diguhorînê sasaliya xwe da divêt Kurd êgirtî bin ji ber ku heker Kurd ne êgirtî bin ev statûyê hem Başûrê Kurdistanê hem Rojavayê Kurdistanê bi wan namî divêt êgirtî bin take rêka take çareserî bû Kurda bû pirsa Kurda bû van gefên ser Kurda giştî êgirtin. Li bîstê vê mehê Supayê Tirkiye dest bi hêrişên xwe kiriye bû ser bajarê Efrînê û di encama bordumana firoka û topxaneyên wan dan hewlatiyên sivîl bûyîne qurbanî û ya bûye cihê dilgiraniya Kurdan bêdengiya civaka nêvdewletî ye ku pitir hêzdaya Tirkiye bû encamdana vê hêrişê. Raed Omer, Kurdsat News, Zaxo.